Şehîd riya merorî dikin nemirîn ew tu carî jî namirin. Dî roja îro jî dixwazin lê tiştî ye. Îro bû ku çiyayê Şengalê de gelê me yê Êzidî bîye xwediyê îda. Ew çi jara hêza kesekî têrê nake ka wî gelê qirkirinê derbas bikin tune bikin. Komploa navdewletiya ser Rêber Apo Medresekê wisa geleka digotin ma kesa îhtiramê zimanê me. Dibistana Dugirê, Dibistana Gundor, Dibistana Xirbê Xwê, Dibistana Bor Seîd. Ev her çar dibistan hatine çaksazkirin. Bi alîkariya Programê Sûrî a tê hatî pêşkêşkirin ji gelê Emerîkî re. Em spasiya wan dikin. Ewan soz dane me ji me re dibêjin em ê heta sê sala li vê dera bin û hemû dibistanên we em ê çaksaz bikin. Em bi hêvî ne di vê dema hanê de em hemû dibistanê xwe çaksaz bikin. Ev programa Sûrî anha ji xeyrî çar dibistanê me bi nav kirin, pênc dibistanê dinê jî di herêma Amûdê û Qamişlo de ew ewan jî çaksaz dikin û du dibistanê dinê li bajarê Qamişlo yek bi navê Almaza Xelîl yek bi navê Tişrîn ewan jî çaksaz dikin. Xistina Sûriya xedematê esasî giringiyê dide pêkhatiya civakê me û yek ji van pêkhatiyan jî gelê Êzdî ye ku çar dibistanên wan xistinin dewrê û dest bi temîrkirina wan kirine wek dibistana Gundor, Dugurkê, Xirbêxwê û Borseîd. Ser navê Mala Êzdiya li herêma Cizîrê em spasiya Rêxistina Sûriya xedemata esasî dikin û desteya perwerdeyê dikin ku bi vî karê hanê rabûne. Bi rastî perwerde Nigê bingehîn ji bo avakirina civakê û bi taybet qonaxa perwerdeyê a ser a seretayî de. Ji ber wê jî giringiya vê qonaxê heye. Ne tenê ser dibistanê û ser mamosta, gelek malbatê me alîkar bin bi wan re hetanî karibin şagirtine وجيلكي سرقفتي درخينن. برنامج خدمات أساسية مدعوم من اليو اس ايد اللي هي الوكالة الأمريكية للتنمية. طبعا للي ما بيعرف البرنامج، نحن لأنه صارنا جديد هون بالإقليم الجزيرة، صارنا تقريبا شي 7 شهور. البرنامج بيشتغل بشكل عام شمال شرق سوريا بالرقة ودير الزور والحسكة. بداية مشاريعنا طبعا كانت أكتريتها كانت بالرقة. نحن كخدمات أساسية بنركز على قطاع الخدمات الأساسية اللي هي الكهرباء والمي والتعليم والصحة أكثر شيء.